Şîn kir doza Kurdistan. Dengê me bike Îmralî, bê Serok jiyan nabe. La heyate bidûn el qaid. Apoyê me dibinge, hêza şêr û pilinge, her dem di şer û cenge, Apo serokê me ye. Her dem di şer û cenge, Apo serokê me ye. Tim dijî zordariyê, bi şerê çekdariyê, tim dijî zordariyê, bi şerê çekdariyê. Parisvanê me tu yî, Apo serokê me ye. Parisvanê me tu yî, Apo serokê me ye. Rabin, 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 rabin azadîxwaz. La heyate bidûn el qaid. Hom dengê xwe bikînin Îmralî, kî rêber e? Tac li ser e? Kurdperwer e? Kî rêber e? Hevalên hêja, jinên tekoşer, Rêberê me ev 27 sal di nav çar dîwara de ye. Lê Rêberê me zîndana Îmralî kir êdî navenda çareseriya tevahî pirsgirêkê Rojhilata Navîn û cîhanê. Rast e destpêkê got, Ez ê pirsgirêka gelê Kurd çareser bikim, lê îro ro Rêber Apo bûye rêberekî mirovahî, her kes pê ban dike, li ser fikr û ramanê wî dimeşe û êdî pirtûk yî wî her derê tê xwendin û her kes pê bandor bûye û êdî dawa azadiya wî ne tenê ji bo gelê Kurd e, ne tenê ji bo gelê Rojhilata Navî ye, êdî her kes ban dike, dibê dem dema azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Lê em vê jî ji bîr nekin, berxwedana 27 sala di hundirê wê zindanê de îro ro em dibînin tevahî cîhan berê xwe da wê zindanê, wê berxwedanê û çareseriyê û hêviyê li cem wî dibîne. Ji bo wê jî Rêber Apo di 27 Sibatê de bangeke dîrokî bang kir. Got dem dema aşîtî û civaka demokratîk e. Li gorî wê heta roja îro em bibêjin Tevgera Azadiya Kurdistan û tevahî gelê Kurd li her çar perçê Kurdistanê û derveyê welat li gorî vê bangê di nav tekoşîn û berxwedanê de ye. عبد الله أوجلان إلى صرح فكري ومنارة لشعوب المنطقة التواقة للحرية، ورسخ من خلالها مبدأ الحرية والديمقراطية والعدالة الاجتماعية. ولطالما كان القائد أوجلان جواب لكل مرحلة بعد دخول النظام العالمي الرأسمالي بأزمة بنيوية وعجزه عن حل القضايا العالقة ومن بينها تركيا، أطلق القائد مرحلة السلام والمجتمع الديمقراطي بعد توجه الدول التركية إلى إمرالي التي أرادت تركيا إنقاذ نفسها من المأزق التي أدخلت نفسها فيه، وفشل محاولاتها بعزل القائد عن الشعب والقضايا الأساسية برغم تطبيق كل القوانين الجائرة والتي تفتقد للمعايير الأخلاقية والإنسانية. لا.